Tamam Seyda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Di behsa tewsiye û xweşderbaskirina bi pîreka re. Xwedê Teala di ayetekê de wiha dibêje ji me re, Weaşîrûhunne bilmarûfî. Bismillahirrahmanirrahîm. Weaşîrûhunne bilmarûfî. Bi pîrekê xwe re bi qencî û bi nermayî bi xweşikatî derbas bikin. Bila muamela we ya li bwara pîrekê we bila bi qencî bê, bila bi xweşikatî bê, bila bi xweşî bê, ne bi inê, ne bi acizî, Ne bi ewlo hûn li erza hevdu bidin, dilê hevdu bihêlin, ne bi wî şikilî. Di ayeteke dî de Xwe Teala dibêje, eva ku me gotî sûretê Nîsa ayeta nozdeha bû, ev jî ayeteke din e, Welen testatî'û qeweta we nîne ku en te'dîlû beyne nîsayî, hûn edaletê di navbera pîrekê xwe de bikin, welew herastum. Yanî çiqa hirs û meyla we hebe jî ku hûn gamê edaletê bikin navbera mesela du pîrek, sê pîrek, çar pîrekê yekî hebin, nikarê bikê. Ha hûn edaletê nikarin pêk bênin. Lê belê tişta ku ji we tê ev e, Fela temîlû kullel meylî, meyla xwe bi temametî neberdine ser pîrekekê. Yanî bi timametî bi ser pîrekê de meyl bibe û dev ji ya dî berdê fetezeruha, fetezeruha, hûn dev ji ya dî berdin kelmuelleqetî weke pîreka muelleqa. Pîreka muelleqe çi ye? Ne berdayî ye bi timametî ku herê karibe ji xwe re êdî mêrekî dî bike û ne A di bin nîkaha mêrê xwe de a weke zewcandî bê ku feydekê, menfîetekê, xweşiyekê ji mêrê xwe bibînê. Yanî a mehkirî ye û ne mehkirî ye, jina wî ye û ne jina wî ye, a berdayî ye û ne berdayî ye. Ana bi timametî berdayî bane jî di ew pîrek wê ji xwe re herê belkî yekî yekî xwe yî dî bike ku Xwe Teala xweşiyê bike navbera wan. Yan bi timametî jina wî bê guh lê bike, qenciyê pê re muamele bike, ava wê xweşiyê jê re bê. Îdî wilo nekin. Yanî got dibê wela ev ê got du pîrek, sê pîrek, çar pîrekê wî hene, ez ê xwe bi yekê girim û bi timametî bayê dinê berdim, xwe teal bê wilo nekin. Arê we in tusnîhû eger hûn sulhê, hûn qenciyê bikin navbera we de, we tetteqû hûn teqwayiya Xwedê bikin, hûn ji Xwedê bitirsin, yanî zulm û te'deyiyê hûn li va pîrekê xwe nekin, fe innellahe kane gafûran rehîme, Xwedê Teala î Gafûr e û î Rehîm e. Belê. Ji Ebû Hureyra Xwedê jê razî bê qale dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Istewsew bin nîsayî xeyran. Wesiyeta qenciyê li pîreka bikin. Yanî ji pîreka re qenc bin. Di derheqê jina de şîreta başiyê li hevdu bikin. Win. Yanî her tim şîreta qenciyê li hevdu bikin, ji pîreka re qenc bin. Lewra pîrek ji parsûyekî hatiye xulqandin û parsûyê herî xwehr di laşê însanî de ev aliyê jorê ye. Heke yanî xwe Pêxember aleyhisselatu vesselam pîrekê dişibênî wî parsûyî. Dibê parsûyekî î xwehr li qewandî ya. Fein zehebte tuqîmu tu bê herê ez ê wî rast bikim tê wî bişkênî. Ê tu dev jê berdê ê tevlî wê xwehrîtiya xwe bê. Êna xwe wesiyeta û şîreta qenciyê li hevdu bikin de derheqê pîreka de. Yanî bila misliman ji mislimanî re bila her tim şîreta bike bê ji pîreka xwe re qenc ba, ji keça xwe re, ji xweha xwe re baş ba. Ew şîreta li kurê xwe bike, şîreta li birayê xwe bike, bê ji pîreka xwe re qenc ba. Yanî her tim şîretê qencê re dû kir. Yanî mana wê çi ye? Heger ev pîrek xeletî ke wê, xeta ke wê, kêmayî ke wê hebe, tu bê ez ê wê kêmayiya wê jê bibim ne mimkun e. Ez ê wê xeta wê pê bidime rastkirin ne mimkun e. Êdî tê çi bikî? Gere tu tevlî wê xetaya wê tu pê re îdare bikî û bi hev re derbas bikin. Ê xetayê zilamî jî hene, ê pîrekê jî hene. Lazim e çi bikin çavê xwe ji hevdû re bigirin, tevlî wê kêmayiyê hevdû re derbas bikin. Got de na wele çima pîreka min ev xeletiya wê îlla ez ê pê bidima rastkirin, ê wê çawa bê gere tu wê berde. Yanî çênabe. Ê te her êdî tê bê wela ev kêmaya pîreka min heye ez ê wê berdim tê yeke dî bênê. Ê êdî di wê yekê de. Di wê ya din de belkî dê xetake dî heye. Ê tu nikarî êdî wê jî pê ew bikî. Mecbûr em çi bikin? Em hevdu îdare bikin, hevdu derbas bikin. Ji Abdullahê kurê Zem'a Xwedê jê razî bê ew jî dibê min ji Pêxember aleyhîsselatu weselam bihîstiya, xutbet xwend, ji me re waaz kir, behsa devaha Hezretî Salih kir. Ew devaha ku qewmê wî gurandibûn. Feqala Pêxember got ku îzin biasa eşqaha. Pîsê wa kî bûn di nav wa de? Ê pîsê xwe şiyandin ku herin wê deva Hezretî Salih ku bigurênin. In biasa biya rejulun ezîzun, zilamekî wilo ezîz û arîmun menî'un fî rahtihî, zilamekî bêbext bû, î bi qewet bû, î bi nebaşiyê dihatibû zanîn. Ewî çû deveh guran û êdî pey ra Pêxember behsa pîreka jî kir. Di derheqê pîreka de jî wehs kir. Feqala ev ji me re got, Ku yek ji we diçê niyeta lêxistinê li pîreka xwe didê. Weke ku li ebdê xwe xê, weke ku li heywanekî bidê, li pîreka xwe dixê, ê pey rê hêviya heye, weleallehu yuzaci'uha fî axirî yewmî êdî dawiya rojê de îro niha lê dixê û dawiyê de êdî herê di berê wê de razê. Ê ma ka êdî wê çawa çêbê? Yanî tê ane li pîreka xwe tê biro, tê weka ku tu heywanekî bixê tê lêxê lêxê, ê êdî dawiya royê de tê herê êdî hûn ê di berê hev de razin. Ê ka êdî çi tema wê di bera razandinê de heye? Maneya wê çi ye? Yanî li pîrekê xwe nexin. Û sima pey re weazahum pêxember weaz li eshabê xwe kir di behsa fî zihikî mîne tardetî. Vêya got, însan pev dikenin mesela baş ber yekê diçê di civatekê de tedî wê bi hevalê xwe bikenê. Ya pêxember got ma çima? Feqale lîma yedhaku ehadukum mimma yef'alu tiştê ku ew bi xwe jî dike çima tu ji bo wê tu dikenî? Yanî ev tiştekî wilo ye ku hemû însan baş wê ji ber wa herê. Ê hevalê te di civatê de baş ji ber yekî çûyî dî tê pê bikenê. Ê tişta ku tu bi xwe jî tê tu dikê tu çima tu pê dikenê? Yanî mo bi hevdû nekenê ev ne tiştekî îslamî ya. Ebû Hureyre dibêje Xuda jê razî bê, gotiye bila zilamekî mu'min ji pîreke mu'min aciz nebe. Yanî mêrik ji jina xwe bila aciz nebe. De heger axlaqekî wê pîrekê ne bi dilê mêrik jî bê, ji axlaqekî pîreka xwe yê aciz e jî, belkî axlaqekî dî qenc hebe jê razî bê. Belê. Yanî belkî ev hereketê hereketeke jina te heye keyfa te jê re nayê. Mesela ez dibêjim nizanî xwanê çê dike. Mîsal. Xwana çê dike ya kelê ye. Her tim kelê çê dike. Ya şor çê dike. Tu ji vê exlaqî nera dibe wela xwaneke xweş çê nakê. Ê sedî exlaqê wî diyê qenc hene. Lê dî ji edeba xwe ve, ji terbiya xwe ve, ji xeberdana xwe ve, ji te re qedr û qîmet digirê, ji zarokê te re baş e, guhdarê malê ye, sed îşê dî pêk tênê. Ê te bê wela ez ê vê berdim, yeke diyê ku zanibê xweş xwarinê, xwarinê xweş çêke ez ê ji xwe re ênim. Ê temam te anî, îdî ev qusûra xwarinê tê de nîne, xwarinê bi dilê te çêdikê, lê îdî edeba wê nîne. Heya nake, fihêt nake, tu dibê bihesêne nehesêne, ji pê bi zilama ve leq leqa wê dorê nadê te ku tu biştexilê ew ê biştexilê. Fihêtî nake, guh nadê zarokê xwe. Êdî bila ew bê bila ne ew bê. Yanî heke tu ji exlaqekî pîreka xwe nerazî bê, îllah ji yeke dî dibê ku çêtir hebê êdî ji ser wê adiz neba. Dîsa Emrê kurê Ehwas Xuda jê razî bê, dibê min ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam bihîst, di heca xatira da piştî ku hemdê Xudê kir, pesnê Xudê da û gelek we'z û nesîhet li me kirin û ev jî ji me re got, Ela şiyar bin, guhê xwe bidine min, westewsû binnîsayî xeyren, Şîreta qenciyê di derheqê pîreka de li hevdu bikin, lewra ew pîrek Ewanun hin indekum. Erê, ew weka êsîran e li cem wan. Yanî ne ku yanî mane êsîrê cê tê zulmê lê bikê. A weke êsîran e li cem wan. Yanî qeweta we bi qa ya wana bi qasî ya we nîna va nebû weke êsîr. Bindest yanî weke bindestê we ne, di bin destê we de ne. Win. Ji xeynî vê pêva we namûsa wa, namûsa wa pîreka li we helal bûwe, leyse temlîkûne minhunne şeyen geyre zalîka. Ji vê pêva zêdeyê tehemkûnkirinê we li ser wan tune ji xeynî istimtayê, yanî ji xeynî ku hûn berê wan de razin Xwedê ji we re helal kiriya, ha ev e, yanî pîreka we, pîrekê we li cem we, Hûn helal in, helaliya te ye ku tu di berê wê de razê, hûn Xwe Teala we li hev helal kiriye. Zêdeyî vê pêva, wala êdî ez ê zulmê lê bikim, ez ê te'dê lê bikim, ez ê xebera lê bikim, ez ê qelbê wê biêşênim, barê zêdê qeweta wê ez ê lê bikim, tiştê ne wezîfa wê be ez ê pê bidime kirin, na. Yanî avan pîreka Xwe Teala li we helal kiriya û hew. Ji vê pê ve tiştekî dî nîne. Ha ji xeynî îlla en yatîne bi fahîşetin mubeyînetin. Wate ku ev pîrekê we fahşatîka eşkere bikin, yanî tiştine bêedebî kirin, fe in feelna tiştekî wilo kir hûn ê çi bikin? Fehcurûhunne fil mezaci'î Ewil di berê wan de nerazin. Hûn ê beriya vê hûn ê şîrete li wan kin. Bi şîretê nehatine serî, di berê wan de nerazin. Peyra bi vê jî nehatine rê, wazrîbûhunna li wan bixin, darben geyre muberrîhin, lêdaneke na wilo zêde ku wê bêşênê, lêdaneke ku laşê wê şîn û reş bikê, derne wê bişkênê, ne lêdana vîşk, lêdaneke sivik hûn karin li wan bikin. Ha de êdî fe in ata'nekum îta'ya we bikin fela tebğu aleyhinne sebîlen heger îta'ya we kirin tir rêke dî got hûn bê em ê rêke dî lê vekin em ê ji xwe re hincetekê çêkin em ê ser tiştekî sivik em ê li wa din çima xwana min dereng aniya çima cilê min neşiştina çima ev îş nekiriya ez ê lê bixim ez ê lê bidim na ji xeynî wextê ku bêedebiyekê fehşatîkî bikin pê ve tu nikarî li wa bidê. Ela şiyar bibin. Înne muheqeq lekum ji we re heye li ser pîrekê we heq heye û ji pîrekê we re jî li ser we heq heye. Heqê we ji stû pîrekê we de heye, heqê pîrekê we ji stû we de heye. Dê îdî heqê we çi ye? Fe emme hequkum ala nîsaikum heqê we di stû pîrekê we de fela yuti'ne furûşekum Bila nehêlin pêl mînderoka we bikin, men tekrehûne, kesê ku hûn ji wan adiz in, ê ku hûn e ji wan adiz in, bila nehêlin ku werin li ser doşeka we rûnin, wela ye'zenne fî biyûtîkum, û bila destûrê li malê we nedin, limen tekrehûne, ê kesê ku hûn ji wan adiz in, bila bê izina we destûra wana li mala we nedin, deriyê we ji wan re nevekin. A ev tê zilam wê herê derva, wê herê şixulê dinyayê, mal bi hêviya pîrekê ve ya. Got zanibê ne bi dilê zilamê wê ya, bila deriyê xwe ji hinekan re nevekê, kerem kin wene malê rûnin, kerem kin werin. Çênabê û ji xwe wadê ku bi dilê hineke ku bi dilê zilam jî bê gava destûra wa da ne ku êdî wê di rex wa de rûnê û bi zilamê wê ne hazir a û pîrek û zilam wê nav hev de rabin civatê bikin bi tenê ne bi wî şiklî. Cihê zilama veqetandî, zilamek mêvanek hat, îşek çêbû, cihê zilama veqetandî, cihê pîreka veqetandî, xizmetekê, îkramekê ji wan re bike, lê belê ew bi xwe wê herê cem wa rûnê, wê filan bike, bêvan bike, ne bi wî şiklî. Ela şiyar bibin, heqê wana jî stû we de, got hûn ji wan re qenc bin, hûn ji wan re baş bin, Di xweyîkirina wa de, di cilê wa de û di xwarina wana de hûn kêmayiyê neyêxin. Yanî pîrekê weke wana çi dixwin, çi divexwin, çi li xwe dikin, hûn jî hûn ê vî heqî pêk bênin. Dîsa ji Muawiya kurê Heyde qale dibê qultu min got ya Resûlullahî çi ye heqê pîreka yekî ji me stûwî de? Pêxember halo got. Dema ku xwarin xwest, en tut'îmeha îza te'îmet, wextê ku xwarin xwest tu xwarinê bidî de. We teksûha tu cila lê bikî îza ikteseyt. Cilênî min tê lê kir. Wekî xwarin û vexwarina xwe xwarin û vexwarina wê jî bidî. Erê. Wextê ku te xwarin xwar tê xwarinê bidê wê jî. Wextê ku te cil xwe kirin tê cila bidê wê jî. Wextê ku. Dixebitî, iktesebta, wate ku dixebitî tê xwana wê cila wê diyê da û li ser rûyê wê neda, gava mesela biya te nekir, bêedebî kir, terbiyesîzî ke kir. Tê lê dikarê lê bidê. Me got dikarê lê bê. Lê belê wê lêdanê tu bê ez ê kulma, şeqama, ez ê li rûyê wê bidim û mesela rûyê wê şîn û reş bê, ber çavê wê şîn û reş bê na. Tu li ser rûyê wê nadê. Yanî ha tê li ba dirêj. Yanî ew jî lêdaneke sivik a wiha. Lêdana ku ez ê rajim bi dara qirp û qirp, bi şivekê, bi darekî, bi filanekî na. Mesela. Ha tiştekî sivik ame. Gaya weke tirsek jê re çêbê. Yanî vaya ez ji vê hereketa te ez ne razî me. Êdî çi dikin? Zilamê me çi dikin ji pîrekê çima xwarina wî, firavîna wî dereng jê re aniye? Hat got vayê hundir û cemidye soba nedaniye, soba pê neyêxistiya. Tu dît wê pihîna, kulma kevê ser laşê wê de derne wê bişkênê, ber çavê wê şîn û reş bikê ku nikaribe hey bikê, derkevê nav hevalê xwe. Ev ya zor e bi kêr nayê. Û ser wilo tu nikarê tepiskekê jî ji xwe wextê ku ev îş nekin min tepiskê jî tu nikarê lê dê. Tu aha lo tepiskê jî nikarê lê dê. Ev wextê ku bêedebî kê bikê, bêheyayîtî kê, fehşatî kê bikê, min got ewil, Tê şîreta lê kê. Got şîreta nehate rê tê cihê xwe jê veqetînê tu berê wê de narazê. Got va her dua jê feyde nekir ji nû tê lê dê. Ew jî lêdaneke got ne li ser çavê wê li ser rûyê wê wan tu bixî. Û wela tu qebîh nebê çiqa ta kirhî. Wilo wê pîs nedêra. Ev çiqa ta kirhî, çiqa ta naxweşikî. Wilo jê re nebêja û jê nexeyîda. Gereke zilam ji pîreka xwe nexeyîdê. Îlla di mesela. Di berê wê de razandinê de wextê ku biya wê nekê karê di berê wê de nerazê û hew. Lê ku bê wela ez bi jina xwe re naştexlim, pîreka xwe re naştexlim ev kêr nayê. Jin û mêr gere bi hevdu re biştexlin. Ha pîreka te biya te nake di berê wê de nerazim. Pê re biştexle lê di berê wê de nerazim. Dîsa Ebû Hureyra dibê qala gotiya Pêxember aleyhissalatu vesselam wiha li gotiya, Ekmelê mumina, Mukemmeltirê mumina ji cîhetî îmanê ve ê ku exlaqê wayî xweş bê. Yanî kî exlaqê wî spehî bê ew ekmelê mumina ye ji cîhetî îmana xwe ve. Yanî îmana wî bê kêma ye. Û qencê we, qencê we ji pîrekê xwe re, kî ji pîrekê xwe re yî qenc bê ew î qenc a. Naxwe, nagotiye ji derve re ji însanê xerîb re exlaqê wî xweş bê, nerm bê, bêhna wî fereh bê. Bila ji pîreka xwe re, ji keçê xwe re, zarokê xwe re bêhna wî xwe re bê. Yanî ji derve de exlaqê wî zaf xweş e, zaf nerm e, lê gava tê malê bi pîreka xwe re, bi adizî, bi inê, bi nexweşkatî, bi zirt diştexilê, li erza pîreka xwe dê. Ha ev ne qencê însane ya. Bila ji pîreka xwe re ji derve re jî qenc bê, lê ji pîrekê xwe wa re yê qenc qenctir bê. Ê tu di gelek zilama dibînê ji însanê xerîb re zaf bên xwe in, lê li buara pîreka xwe wa zarokê xwe ne bêhna wan nîne. Xwe adiz dikin, bêhna xwe teng dikin. Ev ne qencê însanan e. Dîsa jî Îyasê kurê Abdullahê kurê Ebî Zubab Xwedê jê razî bê qalet bê qala Resulullahê sallallahu aleyhi ve sellem la tedrîbû îma Allahî li cariyê Xwedê nexin yanî li pîreka nedin. Îdî Umer hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Resulullah got te halo gotiye li pîreka nedin feqala zeirne nîsau ala ezwacihinne got îdî pîrek bi ser mêrê xwe re dikevin. Yanî îdî curetê dikin. Pêxember gotiye li pîreka nexin îdî ev pîrek yekcarekî bi ser mêrê xwe de çû. Îdî curet û cesaretê wa li ser zilamê wa çêbû. Îdî wê bi zilamê xwe re înat kirin û ekis kirin. Ji xwe ve ya tu nikarî li me xî. Îdî dest û lingê zilama girêdayî ya îdî pîrek zêde bi ser zilama de çûn. Hesabê zilama nekirin. Hezretî Umer çû got, Ya Resûlallah got hal meselê pîreka ev a. Rabû çi kir? Ferexese fî derbîhinna. Rabû îdî pêxemberê me izin da got wadê got ji hed derbas kirin yanî zêdeyî xwe bêedeb kirin ruxseta lêxistinê li wa da. Ê gava îdî pêxemberê me ruxseta lêdanê da îdî vê neqilê featafa bî alî Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem nîsan kir gelek pîrek hatin dora mala pêxember Şîkayeta mêrê xwe kirin goya Resûla goyîdî te ruxseta lêdanê da, goyîdî gelek zilam îdî hema zilam îdî li pîrekê xwe dixin. Îdî pêxemberê me çû ji zilaman re got, Feqale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem got, Leqed tafe bi alî Muhammed nîsan kesîrun. Îro gelek pîrek hatine dora mala Muhammed. Şikayeta mêrê xwe dikirin ku mêrê min me daya. Avane ne qencê we ne. Ew ê ku li pîreka xwe bixin ne qencê we ne. Ev e naqenc in. Yanî yê qenc ew e ku li pîreka xwe nedê. Yanî na xwe weka hedîsa ewil ku hate fêmê ji xeynî mesela fehşatîkê, bêedebî û terbiyesiziyekê pê ve û ne tê de, bêheyayîtîkê bikin. Na xwe wekî di ser ti tiştî gereke li pîrekê newê lêxistin, ew bêheyayîtî ji wadê ku çêbû jî bi derba ewil de lêdan nîna. Lêdan di cara siya de ya. Yanî wê ewil şîreta lê kê, şîreta nehate rê wê di berê wê de nerazê, pey rê êdî wê lêxê. A. Ji û gava lê xist jî ser rûyê wê û çavê wê nadê. Lê daneke ku wê laşê wê şîn û reş bike, derna bişkêne, seqet bike wê jî lê nadê. Lê daneke sivik. Aha lê daneke sivik wê lê dê hinek kulma bitayîne. Temam. Bi qarîşa hinek bi qarîşa lê din. Na bi çova, bi lê bi gopala. Ev çênebû. Ji Abdulayê kurê Emrê kurê As Xwedê jê razî bê dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya, Ed-dunya meta'un, Dunya pertalekî yanî malekî gumho di pê derbas bikî. Wa xeyru meta'iya qenciyê pertalê dunyayê jî pîreka salîhe ye. Ha niha Mesela pertalê dinyayê tiştê ku ho heyata xwe ya dinyayê jiyana xwe ya dinya pê derbas bike. Xwarina ava mesela ev qedah pertalek a, ev balgê pertalek a, ev qoçik pertalek a, ev sobe pertalek a. Yanî ev tiştê ku ho pê hişê xwe yê dinyayê jiyana dinyayê derbas bike. Êdî qencê pertalê dinyayê pîreka salîhe ye. Belê. Êdî Xwedê Teala me tev de derheqê hiqûqê pîrekan de islah bike û pîrekê salîhe bike nesîbê me tev de. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ava hemd û pesn her ji Allahê re û Rebbê alemê ye.